Me raporeke te dît di nava bultenê de, tu ji nêzîk ve jî rewşa Dêra Zorê dişopîne, çavkaniyê te li wê derê heye. Rewşa meydanî niha li Dêra Zorê çawa ye? Nalîn Hesede ji rojhilatê Dêra Zorê heta başûrê zeviya Konêko ku gundê Izbe li wir heye, ew navça di ber peravên Çemê Feratê re hema hema bi timametî kontrol kiriye. Ew Cudeydet Egêda Tebegaraya Bisêraya heta Zîban heta Izbe rêya di navbera Konîko, Green Village û Izbe de jî ku digihê nêzîkî Çemê Feratê ew rê jî bi timametî hatiye kontrolkirin. Foksa Hesedê niha li wê sêqorzîka komaye di navbera Zeviya Konîko heta hidûdê Iraqê heta hember Meyadîn û Bûkemal. Diyar e Hesedê dixwaze ew xeta di ber Çemê Feratê re ku tê gotin piştevanî bi çek û bi çekdaran ji rojavayê Feratê derbasî rojhilatê Feratê dibin wê navçeyê bi timametî bigire. Ji ber cihê yanî alozî bêhtir û Gurbûn di wê navçeyê de ye. Bakurê Dêrezorê wan heta sînorekî hêmin bûne, aram bûne. Ev 48 saetê Hesedê danîn jî weke qedexa çûn û hatinê diyar e ji bo ku sivîl ji nav mesela şer derkevin. Hesedê em dizanin jêr çavdêriya Amerîkana re şer dike. Beşeke yanî ji wan hêzê ku di çarçoveya hevpeymaniya navdewletî ya dijî terorê de ne. Bi heremekî nabe şer bike ji ber eger qurbaniyê sivîl hebin li ser tê hesabkirin. Ji ber wiha hewl tê dayîn ku sivîl bêne dûrxistin hinekî ji Navçeyeke gelekî têkel e. Sivîl hene, şaneyên DAIŞ'ê li wir hene, eşîr hene, destwerdana derve jî heye. Wextê ku şer derdikeve destê veşartî jî ê di bin erdê de jî derdikevine ser erdê. Destwerdana derve jî heye weke ku di daxuyaniya dawî ya Serkirdayetiya Giştî ya HSD hatiye ku behsa destwerdana derve dike. Bi nerîna te kî ne aliyên derve yên ku herî zêde bandora xwe li wê navçeyê heye? Aliyên navherêmî ne, çi Tirkiye bê çi Îran bê û destikê bi wa ve girêdayî bi şêweyekî sereke her du alî dixwazin vê destêwerdanê de bikin. Daxuyaniya ku îro derketiye derbarê wê civîna ku çêbûyî di navbera Hesedê wa de du tiştan nîşan dide. Yek jê rê nehatiye dayîn ku destêwerdan bê kirin ya derekî, Nameya Amerîkî heye, hoşdariya Amerîkî heye. Ya di dû a çareserî wê bi Hesedê re bê ne li ser hesabê Hesedê bê. Ji ber hinek şêx û rûspiyên navçeyê hewel dabûn ku pêwendiya rasterast bi Amerîka re bikin di pişt Hesede ve, Amerîka rê nedabû. Çareserî divê bi Hesedê re bê. Amerîka dev ji Hesedê li wê navçeyê naberdê ji ber hêza ku pişta xwe pê girêdê. Ji xwe nîşanê vê yekê jî berê derketin. Yanî di her du rojê borî de em dizanin propagandeke mezin hebû li navçeyên dagîrkirî ji aliyê Tirkiya û ew artêşa niştimanî ya girêdayî Tirkiya ya opozisyona Sûriya. Gelek komê çekdar hatine hazirkirin, gelek çek hatine hazirkirin, eşîr li ser hev dane hev. Lê nikarîbûn êrîşekê û derbasbûneke berfereh bikin. Ev operasyonê ku dibin jî çi îro li Rojavayê Til Temirê çi berî wê jî li Minbicê sînordarkirî ne. Wate nameyek hebû ku ji bo Tirkiya ku destêwerdanê neke, bi destêwerdaneke fereh ne xwe wan xwe amade dikir ji vê destêwerdanê de. Baş e. Ev seredana şanda şandeke Amerîkî yanî civîn kirine li Rojavayê Kurdistanê yan li Bakurê Rojhilatê Sûriyê ji ber ku bi duristî cihê civînê nehatiye destnîşankirin. Çi wateya xwe heye wê çi encaman jî li pey xwe bîne? Wê bihêle ku bi rastî ev şer û milmilanî ya ku li Rojhilatê Dêrazorê heye bi dawî bibe? Wê derî veke ku hêdî hêdî ev şer xav bibe, ji ber piştevaniya Hesedê tê de diyar e, name ji bo aliyên derekî tê de diyar e, ji ber wiha deriyê çareseriyê bi hevtêgihiştinê, ew daxwazê xelkê Dêrezorê ne hemû ne rewa ne, nerazîbûna xelkê Dêrezorê ne hemû ne rewa ne û ew daxwaz û ew xelkê nerazî jî hemû ne girêdayî aliyê Ejindayê navherêmî û navçeyê ne yan jî şaneyên DAIŞ'ê ne. Di qonaxa tê de divê ev na ji hevdu were zelalkirin, hinek kar bê kirin ku bi rastî daxwazê xelkê ê rasteqîne bêne cîbicîkirin û ew xelkê ku dixwazin wê rewşa hanê têk bidin û xirab bikin û û rewşê aloztir bikin bêne sînordarkirin û bêne dor pêçkirin. Nameya siyasî jê zelal bû. Duh pêrekî eger em dehnê xwe bidine opozisyona Sûriya ewa girêdayî Tirkiye helwesteke gelekî tund û gelekî dijwar li dijî navçeyê hebû ji bo piştevaniya wan çekdara û hewla destêwerdanê hebû. Dema dîtin ku nîne ew destêwerdana meydanî ji kerema te, dest pê kirin şîretê siyasî û projeya pêşkêş dikin ka navçeyê bixine destê xwediyê navçeyê de. Yanî guhertinek di helwestê de heye. Na na ne belke bikaranîne hewla bikaranîne yanî axaftin bi zimanê Tirkiye bi şêweyekî dî ye. Ji dêla gefê bûwe diplomasî. Yanî berê xelkê Dêrezorê, Encûmena Serbazî ya Dêrezorê hemû xelkê Dêrezorê ne. Encûmena Sivîl jî hemû Dêrezorê ne. Belê her xelkê Dêrê ne rast e. Dibistana û avê û elektrîkê û berîdê û nizam çi hemû xelkê Dêrezorê ne. Baş e tiştekî wel Dêrezorê nîne hûn şîreta dikin. Çima Efrîna di bin destê we de? Hûn opozisyona Sûriya ku hûn şirîkê dagîrkirina wê bûn û niha hûn şirîkê çêkirina siyaseta tirkkirina wê ne bi destê Tirkiya de. Çima Encûmena Leşkerî ya Efrînê nîne ku xelkê Efrînê tê de bin? Çima Encûmena Leşkerî ya Serêkaniyê û Girê Spî û navçeyê nîne ku tê de bin? Mijar dibe bajarekî Kurdan belê. Zimanê Tirkî li ser Kurdan helwestê guhertin kak Hisên dema jî hişyarî vê yekê dabû. Hemû xelkê li wê derê ne dijî li Hesedê ez dixwazim tişteke talî bêjim. Bi kurtî ji ber dema min jî nema me bi hev re bultenê bi dawî bikin. Belê. Ew hêzên bi ser Îranê ve hatine meyadîn û bû Kemal, melayê wan di camiya de bang didan digotin her newî alî çem xwe li Kurda bigirin ji bo rûmet û namûsa we û malê we bê parastin. Kurd tiştek talankirin û xirakirin li dijî xelkê navçeyê nekirine weke ew li navçeyê kurdî dikin. Hevkarê me Hisên Omer berpirsê Dîska Rojavayê Kurdistanê li Rûdawê gelekî spas bo te.